Bi rastî jî îro bernamekî em taybet çêdikin. Ev ê ku vî bernamê birevîne ew ê zaf xemgîn bibe jî. Ji ber ku dizanin îro hanê birêz parlamenterekî me jî bi me re ye. Ew parlamenterê me jî li ser sosyal medyayê jî falan zêde jî hewqasa jî beşdar nabe. Îro bû mêvanê me jî me neşkênandiye hûn ji nêz ve nas dikin. Gelekî hûn jê hez dikin, em jê hez dikin, em û hunermendekî me yê bi rastî jî kedkarekî mezin bi salan e di nava çandê de îro du heb mêvanê min ê ezîz hene. Ez dixwazim ku tu hûn bernameyê me parva bikin, ricayê me ew e ji we. Bernama me parva bikin bila dengê me bigije gelê me û li ser malpera Dengê Rojê jî ez û hevalê xwe rêhevalê xwe Rênas îro hanê jî li ser rejiyê ye. Em bi hev re kar dikin. Armanca me em xizmeta çanda kurdî, xizmeta gelê xwe û em xizmetekî bikin eger di nava vî xizmeta hanê de Wekî behrekî de em dilqasê dilopekî ku me jî cîkî girtibe em pê kêfxweş dibin. Ez zêde mêvanê xwe nedim beklemkirin, nedim seknandin. Ez mêvanê xwe yê ezîz ku hûn ji nêz ve nas dikin ez bînim ser weşanê. Birêz parlamenterê Şirnaqê Birêz Awukat Hesîb Kaplan ez destpêkê de wî bînim ser ekranê. Birêz Hesîb Kaplan tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Zor spas, silav û rêz ji hemû dengbêje re. Em bejna xwe ber we tevênin. Çiko em gelekî deyndarê wan e. Ji Şakiro bigire Ayşe Şan, Meryem Xan, Xerabetê Heco. Em çenda bikarin bijimêrin. Yanî rastî Heta demekî nêzîk wextê em zarok bûn radyo zêde nebû ne we? Belê. Gundek ya yek hebû ya nebû. Rast. Xwe teyp nebûn, kaset nebûn û pîqap di malê zengîna de gişt yek do hebû. Ew ji cim me nebû. Ji ber wê yekê dengbêj hemû tiştê çandê kurdî bûn. Muzîka kurdî, çandiya kurdî, diroka wê hemû çî. Lê illeh qedexe bûa zimanê kurdî, çandiya kurdî. Li Tirkî Bakur, li Rojhilat, li Başûr, Rojava. Îro em hatine nuqteke dî. Hemû bi xêr û bereket û keda va dengbêja çandiya kurdî gihaye vî zemanê. Îro maşallah pêşiya we YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, hola sed texlîtê wê derketine vêca ez nika bêjim jî hûn jî niha maşallah bi zindî belkî bi hezara însan guhdara me dike. Hûn mala xwe ne erê korona heye. Em ji mala xwe jî dernakevin em em ê herin mala hemû kesî re. Ser çandê Kurdî. Ji ber wê yekê jî ez hêj niha de ê programê de alîkariya me dikin ê tevlî bûyî Hozan Comert ew ji xwe dilê me ye. Kedê wî ne gelek gelek zêde ne ji gelê Kurd re û Rênas birayê Rênas Demhat jî îro alîkariya me dike. Tev de em spasiyê didin we. Înşallah şeveke xweş ser rastiyê gelê me yê Kurdî, hunerê Kurdî, çandiya Kurdî, diroka Kurdî hemûşka me çend gotinekî bêjin. Belê, ez spas dikim bi xêrhatina te. Bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn ku îro hanê tu yanî ji me re şerefekî ye ku tu tevlê bernama me jî bûyî. Her wiha mêvanê xwe yê dinê jî bîne ser weşanê û em axaftinê xwe û bernama xwe em ê dest pê bikin. Mamoste Cömert, Ozan Cömert hûn ji va nas dikin. Mamoste tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Nav xêrê de bî silav û rêz gelek gelek sipas dikim heval. Programa be pîroz be bimbarek be. Êpê zeman e ji bo çand û hunera miletê Kurd xizmetekî pir mezin dikin wekî we êpê ewladê miletê Kurd jî wî kar û xewatê xwe dike. Pir pîroz e. Gelek gelek spas dikim heval. Serkeftin, serfirazî dixwazim ji we re. Belê, tu bi xêr hatî ser çavara hûn bi rastî jî îro hanê ez li pêşberê we ez gelekî kêfxweş im, gelekî ez kam bibêjim dilşa me ji ber ku ez îro bi birêz parlamenter yanî gelekî nav hene parêzer, parlamenter, nivîskar birêz Hasîp Kaplan û bi rastî jî bi salan e di nava çanda kurdî de jî bi keda xwe, bi hunera xwe jî di dilê gelê kurd de jî wek şax vedaye mamoste Ozan Cömert ez we her diyara bername çêdikim ji bo min şerefekî ez gelekî kêfxweş im. Hûn her du jî bi xêr hatine ser çavê min re hatine. Mamoste em stranekî berê ji wisa em germayî bikin, germayî bikin. Em stranekî ji Ozan Comert, mamoste Comert bigirin. Piştî wî de em axaftinê xwe dest pê bikin dibe, ne? Dibe tamam. Dibe tamam. Ser ser û ser çav. Spas dikim. Ez bi destpêkê jî bi kilamê jî bi vê kilamê jî temamî temaşevanê me û gelê me silav û rêzê xwe dişînim. Bejna xwe li ber ked û emegê pîroz ji bo welatê xwe û kar tînin bejna xwe ditevînim heval temamî gelê me re. Can fedaya kahramanım ben balaca yetemem. Can fedaya kahramanım ben balaca yetemem. Vek masiki gulan zerim nava yetemem. Wek masiki gulan zerim nava yetemem. De wer were wer were lawko dîno zû were. De wer were wer were keçikê dînê zû were. De wer were wer were ax û ezmanê min ji te De wer were wer were deşt û zozanê min ji te. Belê tu her bijî saeta te xweş be deng û dilê te sax be tu her bijî saeta te xweş be mamoste. Hurmet. Belê. Belê saeta te xweş be. Gelekî temaşevana ez bibhorin mamoste ez hê ba ez ku bangek ji boy milet bibêjim ji boy temaşevana gelê hevala ez îro hanê ji ber ku weşanekî têr û tijî derbas be belkî em navê we naxwînin bibhorin bêborîna xwe dixwazim ji we qisûrê nenhêrin lê em peyamê we dibînin peyamê bi gorî peyamê we re jî tabî kî pirsê me çêdibe em werin bi rêz ba parêzer siyasetmedar parlamenterê hêja nivîskar Hesîb Kaplan. Birêz Kaplan tu bi xêr hatî ser weşana me îro hanê em dixwazim ku tu ji we re tedî milet Hesîb Kaplan bi vî şeklî nas dike di nav siyasetê de û çanda Kurd, siyaseta Kurd, hunera Kurd temamî hemî girêdayê hev dûne. Ez dixwazim gelo hûn tu bi çavê siyasetmedarekî tu li çanda Kurd çawa mêze dikî, çawa temaşe dikî, çawa dibînî? Yanî çanda Kurd ciyê wî li ku ye? Yaxud ev ev hunera hayê Kurd di nav Kurdîtiyê de çiqasa cî girtiye û çi rolekî çawa leystiye? Serî de ê guhdarî me dikin hemûşka silav dikin û ez wêna bêjim me berê 12 Eylûnê 1980 wextê pênc generala darbe çêkirî li Tirkiye ez bûbûm avukat. Belê. Peşa şehîdî darbe çêkirin, Sıkı Yönetim Komutanlığı mehkeme danîn, bi hezara însan binçav kirin. Belê. Wî demê qanûnek derêxistin 2935 nimra wê qanûnê. Kurdî qedexe kirin. Yani zimanê ji Tirkî Pê de hemû qedexe dinivîsê lê tenê Kurdî qedexe kirin. Yani ji bo Kurdî neweşte alandin, hingî di hepsa de jî dê û zarok nikaribûn bi Kurdî Tirkî nizanîbana nikaribûn Kurdî biaxivin qedexe bû. Yani tiştekî wilo kir va generala va vejotanê militarizmê jixwe politika siyaseta dewletê ser redê ser înkarê ser asimilasyonê înşa kiribûn. Di vê înşaanê de ne tiştin çi ziman çandiya xwe bi azadî derbas kin. Di wê demê de dengbêjê me Bi zindî anîne vê rojê çandiya Kurdî. Ê wextê anîn ez zarok bûm. Zemanê me de radyo jî nebû, nû derketibûn. Dengbêjê me ji re digotin anî anîn heta niha. Yê zarok yê wek me emrê wan e dor 70 salî hemû zanin Radyo Erîvanê, Derya Xan yan jî Qerawetê Xeco vay hemû ji keva dengbêjê me yê wî demê tê bîra wan. Niha di wî demê de piştre kaset derketin. Piştî kaset derketin. Berê kasete plaq derket. Plaqê kuç hebûn. Serî de plaq derketibûn. Piştre kaset derketin. Vêca eskera wextê darbe kirin li malê du tişta digeran. Yek li kitaba digeran û li kaseta digeran. Ya kasetek girtibana çû. Sala heftê pênca Min üniversite dixwend İstanbulê Hukuk Fakültesi. Me şivanan 4-5 hevalê me bûn ji Batmanê, ji Amedê Kurd. Me got konserekî ji Kurda re bidin vê me şivanan me gota üniversite hemûşka spor sergî salonu ya İstanbulê Pê 6000 insan dise. Me ew der dagirt. Xeber hat ji me re got polîs li şivan bigerin wê bigirin. Heftê 50 hevalê me texlîtekî şivan ji wê de derê xistin û dûr kirin. Ji xwe zêde ne derewas nebû, koçber bû hat Ewropa. Hunermendê me, gişt hozanê me û rojnamevanê me. Nêzî hozan û rojnamevan. Yê serê de nivîskar. Serê de yê go koçber kirin, darbeya jî kirî hepsê de ev e. Ji ber wê yekê bi kaset û kitap veşartin. Ew qatê wextê min kirî ez ji bîr nakim yekê kaset difirot askerî girtibû veja 100-200 kasetê wî jî hebûn ne kasetê normal jî bûn. Yani ev Tirkiye Adîloş be weke Tirkî nivîsandî kasetê wî li xwe Kurdî nikarîbûn bifiroşin. Vêca min stand min gota sawcî min got divê hûn kasetê min jî bidine min. Min kaset standin min anî da xweyî xweyî got nagirim. Wê min dîsa bigirin got tu ancak dikarî va kaseta bihemêne ez kaseta ez nagirim. Wê bigirin. Vêca em niha ji wê tedariyê em hatin ev dengbêjî dem dem li xebata azadiyê azad ji bo azadiyê xebat çawa geş bûye muzîk jî wilo zêde zêde ser azadiyê ser welatê ser netewê zêde bûye tenê strane ser aşqê û ser gulê û ser bilbilê zamanê berê digotin lê hat hat ser çandiya azadiyê ser azadiyê sekinî stranê azadiyê çêbûn grûpê azadiyê derketin li Newroza li mîtînga li kongre siyasî partiya dest pê kirin dengbêj derketin ewil kekê ma rehmetê hunermend Seîd Xan ma min bîr dikin bavê û li Îstanbulê wextê Newroza HP ya yekemîn de derneket bû. Bavê min bavê belê bavê min wî çay wî Newroza HP Halkın Emek Partisi di Abdî İpekçi Spor Saloniyê de wî çaxê Husênê Dengbêj belê rast bû. Yani mezene siyaset ku de dengbêj ku de siyaset û yani hozan û siyasetmedar rojnamevan giş ev dayim pevre bûn. Vêce ji ber wê yekê di wî demî de me Enstîtuya Kurdî Îstanbulê wextê teşkîl bûyî me alîkarî me dawa em parêzer bûn. Me awqatiya enstîtuyê dikir pişte meqama çandiya Mezopotamya wextê teşkîl bû ew ji ber yazxana min bû. Her ro baskın dikirin her ro yek li wê de di şoxlê digirtin yê hunermendê wê de hozanê wê de diçûn konsera dihatin girtin her heyv se çarek dihat girtin. Ma avqatiya wa jî dikir. Rojda digirtin, rojda diçû Brahîm digirtin, yê diçû. Yani. Roj nebû yek newê girtin. Maluma piştî ev kaset û albûm jî derketin. Problemên dî jî ser çikê jî derketin. Niha telîf heqları dibêjinê de. Heqê telîfê. Avrupa heye. Dengbêjê me ê ku stran xwe gotin niha hin zîvrên me tirkî, zîvrên me zimanê dî ser feyde ji xwe dikin. Ne weye. Divê me ev jî heman dibana. Ser wê yekê jî em xebatek me kir. Ciwan Haco hat ser kasetê wî me îşmişta wî çêbûn me çêkirin hingî hat lê di televîzyona bi Hülya Avşar re derket. Şivan girtina wî hebû hatine Tirkiye qadexa bû niza çi bû kasetê wî li vê de hebûn derekê derketin yapımcı. Wextê internet derket ev hemû yekcar çûn. Yani internet wextê derket di cîpsekê de 4-5 hezar stran karîbûn bêxne belîka xwe de bigerin. Yani dem hate guhertin. Ji alîkî dengbêj bi stranê xwe dinyayê zêdetir têkilî digirtin. Bi wî suretî jî çar parçe Kurdistanê ji heta Kazakistanê bigire Kafkasya. Hevdu zûtir nas kirin. Di wê kêliyê de hengî hozanê me Kurdan hatin girtin, rojekê min liyazxana xwe me kom kirin, min bakira wana 20-25 kes hebûn hozan. Belê. Me got halo naqede. Hero hero tiştek serê wa. Em ji dibazin ama parêzerê çare nabê. Werin em ê konferansa muzîka Kurdî dinin. Çêkin. Got çawa? Civîna ewil me xeber da hevdu 25 kes yazxana min ji xwe salona wê 25 kes disêne. Roj bû, rojîn bû, Nûlûfer bû, Mehmet Kahraman bûn, ew bûn. Yani hunermendê me wî demî hemû hatibûn gişt. Civîna dibû 35, civîna sê ve bira salona mekamê zêdebûn bûn 50. Melve di qarar Hingistan me got bila mekame piştvaniyê bike, konferansa muzîka Kurdî ya yekemîn em ê li Amedê çêkin. Şaredarî bi me re û 23, 24 Aralık 2006 konferansa muzîka Kurdî ya yekemîn me çêkir. 2010 da 2010 da ev konferans me piçekî faratir kir çandî û edebiyat jî me pê ve girêda. Hûn 200 delege me çêkir. Rojê em jî çûbûna me di Tara Jav jî hatibû. Gelek hunermend hatibû ji Ermenistanê Bilûrvan hatibûn dinyayê di ser waret kes nebû. İnsan ji Kazakistanê re bûn hatibûn. Yani çandî dengbêjî niha tu bêje kekê Comart me deng sinira nas dikin? No. Deng hemû dera bela dibe ne waya. Çiqa qedexe jî bikin em hatine demekî wilo stranê azadiyê, stranê hêviyê, stranê aşîtiyê, stranê hesretê, stranê welat hemû bûn her yekê bû efsanek. Ma şerê Kobanî de stranê hatin gotin neyê di hevber du sê sala ye. Ê berê wêna bigirin sal bi sal ev 40 sala çandiya Kurdî de ji bo xebata mücadele azadiyê gişt xebatek mezin kirine hozana dengbêjên me. Ji ber wê yekê ez berwa bejna xwe tewînim kedê wa ser serê me ye û rastî îro jî vê xebatê de ji bo Başûr, ji bo Rojava, ji bo Bakur, ji bo Rojhilat. Gelek ji ber ev qîmet in. Gelek me deng in, gelek bera zêdetir lazim in dibin em qedr û qîmetê wan zanibin. Ez vê dibêjim yanî çekî ji hiqûqê, ji parêzeriyê têkiliyê me û hozana û hunermenda wana çêbû. Me ji we de zîvra nanî muzîka konferansa kurdî yekemîn me li Amedê çêkir. Ê surgunê li vê de hebûn, hingî zom zom derneketibû, zom derketibana me ew jî daxil kiribane. Kekê Comert ew jî wê daxil biban, hemû şekil kariban. Lê îro ez zam dikim ser zomê hûn karin konferanseke muazzam çêkin ser dinyayê. Ev ser zomê 100 200 dengbêj û hunermendê bi nav û deng zom konferansî çêkin û va roja jî zêde zêde lazimî ye mezin jî em dibînin hero êrişê ser Başûr dikin, hero êrişê ser Rojava dikin ji bo hebûna Kurda, ji bo statuya Kurda ez vê baweriyê de me hunermendê me, hozanê me, dengbêjê me karin dengê xwe piçekî dî bilind bikin û bela bikin. Ez ê sozê bidime we niha kerem kin. Belê gelek spas dikim ji bo wan axaftinê te yê xweş bi rastî jî te dî te bi sala parêzerî kirî lê hê em hê têne wana hê xilas nebiye û gelekî te parêzeriya gelek hunermenda gelek ozana kiriye jî û her wiha hê tiştê dina jî hene em ji mamoste Comert jî eger ku ez dixwazim ku tu jî hinekî wisa îstirhet bikî cam hinekî ji mamoste Comert jî ez hinekî tişt bipirsim. Mamoste Comert em werin ba te ku belê tu jî bi salan e di nava di nava çandê dayî û di nav gel da jî tê hezkirin û gelekî ciya jî bername û şeva da jî em hev dibînin yanî û tu jî zêdetir zêdetir û ez dixwazim yanî vî pirsa hanê ji te bikim Tu hunermendekî wekî ku min ji birêz parêzer Hesîb Kaplan pirsî ku tu siyasetmedarekî bi çi çavî li hunermenda dibînî, ez dixwazim ku tu jî hunermendekî yanî siyasetmedarê me çawa dibînî ji bo çandê nêzîkbana nêzîkbûna wan çawa dibînî? Yanî siyaset û hunerme huner girêdayiya te li hev girêdayî ye, bi rastî jî ana li hev girêdayî ye. Tu çawa dibînî? Yanî bi gorî fikrê te re tu çawa dibînî mamoste? Belê, spas heval. Nika siyaset û huner, siyasetmedar û hunermend. Belê. Normalê xwe de eger însan dîroka mirovahiyê mêze bike, yanî tahlîlekê çêbike, heta ku digihêje, hunermend û siyaset çawa bûye? Yan jî rolê wan çawa hatiye nav civakê de qebûlkirinê? Normalê xwe de lazim e ku her kes karê xwe bike. Yanî wexta dibêjim her kes karê xwe bike hev û din temam dikin. Siyasetmedar zemîn dikane hazir bike. Yanî zemînekî ji bo çand û hunerê. Çima dibêjim zemîn? Çunkî zemînê me 100 salê tenê bibêjim zemînê çanda me tune bû. Hunera me tune bû û zemînê zimanê me tune bû. Qedexe bû. Ew 100 sala ku derbas bûye bi sed hezaran însan yanî çûne ser dilovaniya xwe şehîd ketine. Wanan destpêkê desthilatdaran em nika çand û hunerê xeber didin yanî ji ser vî nîqaşekê dikin. Dinyayê de kaînat hatiye afirandinê qasî ku însan gihiştiye, qasî ku 100 sala ku derbas bûye ser zimanê me, çand û hunera me de qetlîamekî bûye, ne êdî Arîn çêkiriye, ne em bibêjin Hîtler çêkiriye. Ne Mussolini çêkiriye, înan ke vanan zêdetir, vanan belkî fîzîkî kuştine, siyasî kuştine em bibêjin aliyê netewê de, lê ji bo zimanê, kultur û çanda miletekî qasî taybetî sedsala ku derbas bû zulma ku ser zimanê me de û ziman çunkî dayika hunerê ye, çandê ye û nebûye. Ji bo wî jî nika memosteyê min jî anî ziman. Yanê îro hevkî qala hunermendan jî kir. Teybetî teybetî em bibêjin yanê 50 saliyên dawiyê de, 6 saliyên dawiyê de yanê teybetî 68 generasyon dibêjin. Wê demê hevkî wa sankî demokrasîkî nefesikî bigire teybetî dewleta Tirk a wexta dibêjim jî gelê Tirk birayê me ye. Ez hezar tene stranên Tirkî jî dizanim. Stran wexta dibêjim tê de yanê tasavvuf jî heye, evînî jî heye, em bibêjin qehremanî jî heye, heye û heye. Lê gelan ra çand û hunerê Tirkan ra ne lê feqet desthilatdarê ki zulma ser zimanê me da çanda me da kirine rasterastî dinyayê de qet zulmkarîkî nekiriye. Ji bo wî jî hunermendekê şeştî şivatir taybetî hindik giran giran telafuza Kurd û Kurdistan bû. Taybetî Ayşe Şan anî ziman Bakurê Kurdistanê dibêjim Xuda rehma xwe lê ke. Yanê belkî jî gava çawa bibêjim gavikî destpêkê ew kilamê ki wê gotiye wexta ki pîlaq hatibûn yan wexta pîlaqan înan ke yanê ruhê xwe jiyana xwe feda kiriye ji bo çand û hunera yanê stranên miletê Kurd. Piştî wî tek tek telefûz derketin yanê Lê piştî wî kî wexta ku em bibêjin miletê Kurd siyasî, sosyal, kulturî, exlaqî her warî de wexta ku şiyar bû ket ser ket ser xeta û ket ser zemînê bi sedhezaran şehîdan û piştî wî em bibêjin bi sedan hunermendê Kurdan derketin. Û çawa ku memosteyê min got, çar parçeyê Kurdistanê ji Xorasanê bigire, Kermanşan bigire, bibêjin ji Botanê bigire, ji Dêrsimê bigire, hemû eyaletan de miletê Kurd aliyê hunerê de mîna neqişwandê Xweda ye, xwezayê ye, însan e. Yanê were ji bo wî jî piştî wî Em bibêjin yanê ewkekî gavekî pir mezin hat avitin. Hewkî jî demekî jî hat sankî em bibêjin xetayeke dewleta Tirk polîtîkaya Tirk a qirêj sankî wê da pêşmanîkî bû mîna ku wer mesajekî dan. Taybetî yanê Erdogan îro serok wezîrê Tirkiyeyê ye bi xwe Amedê de em bibêjin mîna ku tîmsah dibêjin ya hêsirên çavê xwe dirijînin wer yanê got. Got yanê Dêrsimê de 50,000 însan, îşte Amedê de zîndana Amedê de çi bû çi nebû. Mîna ku tiştê wer got mîna hêvîkî de mîna dîsa memosteyê min got ku me konferansa yekemîn li wê derê çêkir Enstîtuya Kurdî. Em bibêjin yê Amedê de hatibû çêkirin. Dîsan Enstîtuya Aramê Têkran dest pê kiribûn. Tenê wê derê ne her deverê Kurdistanê de, Bakurê Kurdistanê her, her navçeyekî de, her bacarekî de artık saziyên me em bibêjin çand û hunerê ava bûbû. Lê feqet ew hesabê ku dewletê kiribû mîna hesabê ev e taktîkekî bû yani. Ez wanan dixapînim siya xwe de wanda dikim terin. Lê nizane ku hezaran salek kulturîkî, çandikî hatta hatta destpêkê ez çar pirtûkê pîroz da jî hurmetê xwe digirim. Lê pirtûkekî jî heye Awesta ye bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Yani Hewramanî hatiye nivîsandin. Ji bo wî jî nizane ki me li Rojhilata Navîn de xwezaya tabîeta Rojhilata Navîn xemilandiye. Em dinyayê de hezkirinê eşqê me yê herê mezin xweza ye, tabîet e. Ji bo wî jî ser vê axê tabîetê de çiqas zindiyê Xweda xweza heye. Me jê re kilam gotine, me jê re çîrok gotine, me jê re destan nivîsandine. Yanê nedizaniye wa ye. Giran giran em mesela tişkî din bibêjim dîsan bîranîn Xuda em bibêjin rehma xwe lê ke Kadîr Yildirim mesela vî warî de gavên pir mezin avit. Nirxandinekî wî de min got ya dewleta Tirk mîna ke em bibêjin demokrasî tê ji heqê Kurdan, zimanê Kurdan. Mem û Zîn dîwana Ehmedê Xanî çep kirin yanê dewletê û bi wî jî şa dibûn serbilind xwe nîşan didan. Yanê nav da bîle Ehmedê Xanî ew xecê derxistin, lê Qadirî Yildirim Xuda rehma xwe lê ke digo eger zulma ki bi wê dîwanê ji Kurdan ra kirine Ehmedê Xanî ra kirine dinyayê da yanê carekî din zulmekî ehlaqsizîkî wan nayê dîtinê. Yanê wer polîtîka dewletê ji heval yanê hunermend bi xwe. Siyasette hemû riya dinyayê vekiriye siyasetê me re. Ewladê miletê Kurd, keç û xortê miletê Kurd. Nika mesele em bêjin madî manevî, zemîn her deverê, her kuncikê dinyayê ger yanî dinyayê, kaînatê, Avustralya, kan yanî tabîat ku der dixwazî. Li wê derê miletê Kurd konê xwe vekiriye, konê xwe ya azadî. Belkî surgûn kirin ki xilas bibe here, hemû bi sedhezaran derî ji me re vekiriye. Însanê me jî madî manewî îmkan heye. Lê lazim e ki îşte gava din mamosteyê min got ya 100 200 însan were cem hev dun hev re konferansekî lazim e ki em dest bavên dil û ruhê xwe yek bikin em gelê xwe û çand û hunera xwe. Piçûk mezin her însanekî de cewherîkî heye. Kes ne pir mezin e ne jî nizm e. Her piştî rûkî de ruhekî de em bibêjin cewherîkî hunerî heye. Lê lazim e ki em komîn dest û milê xwe bavên ji bo Qazî Muhammed, ji bo Şêx Seîdê Pîran, ji bo Seyîd Riza, ji bo em bibêjin Mele Mistefayê Berzanî, ji bo bi sedhezaran şehîdên Kurdan û em dest û milê xwe bidin hev din çunkî her tişt me qezenc kiriye em bûne cewherê dinyayê, gerdûnê, kaînat îro şîar bûye bi miletê Kurd, degerê miletê Kurd lê aliyê çand û hunerê de pir xizmet hatiye çêkirin gor dem û zeman Hunermend lazim e ki seferberîkî çêkin. Taybetî, taybetî, taybetî li Ewropayê. Belkî zemînê Bakurê Kurdistanê de tune, li Rojhelat, li Rojava, Başûrê Kurdistanê seferberîkî bibe. Me qezenc kiriye li aliyê çand û hunerê de em lazim e ki dest û milê xwe bidin hev dun, çunkî çand û huner eger vir şuva nirxekî derketiye ortê eger derbazê jiyanê nebe, û yanê tu nedibe te re hemû nirxê me. Dinyayê de çi destpêka mirovahiyê de hatiye afirandin ji bo tu însan nas bikî bi çand û hunerê ye heval. Tu bi wî dibînî. Bibaxşîne min berê dîsan got û belkî ew Göbekli Tepe dibêjin li wê derê çîrok yanê dîroka miletê dinyayê kaînatê em bibêjin 8000 sal digotin derbazî 12,000 sal falan bû. Lê dîsan wexta ku vekirin li wê derê, li wê derê dîsan çand derket, huner derket. Yanê aliyê ol tapınak dibêjin mîna ku îbadetxane derketin. Ol jî dikeve nav nav kultur û çand û edebiyatê. Yanî parçeyê hevdun in. Hevdun temam dikin, cuda nine. Ne ku olekê dewletê atiye girtiye destê xwe, xêr jî olê tê de nirxekî nehiştin. Em bibêjin ew ne. Ew ola ku ji bo gerdûnê, ji bo xweza, ji bo xweda eger yanî însan dîrokê destpêkê min goya destpê kiriye, eger em hemû bigihişin hevdun heval, Riya me vekiriye lê em gor dem û zeman lazim e ki li vê derê seferberlikê îlan bikin. Yani fê bikin pratîk. Belê. Belê gelek spas dikim, spas dikim. Mamoste ew ji bo wan axaftinê te xweş bi rastî jî min destpêkê da jî got ez dîsa jî dibêjim gelî temaşevanên hêja îro wekî hûn dibînin li ser ekranê jî du heb mêvanê me yê ezîz in. Hûn jî ji me re bibin alîkar û bernama me parva bikin bila dengê me bigije gel. Ricayê me ew e ji we. Rastî jî îro hanê yanî ew me tiştekî wisa taybetmendîkî wisa çêkir hunermend û yanî hunermend û siyaset siyasetmedar me bi hev re vî bernamekî wisa çêkir û em daxwazê me ew e hûn bernama me parva bikin bila dengê me bikişe gel. Em spas dikim mamoste ez werim ba birêz Hasîp Kaplan. Parlamenter wextê ku dibên Hasîp Kaplan bi rastî bibhore ji ber ku tu him parlamenterî yanî mîlletwekîlî tu him parêzerî him nivîskarî û him jî gelek pirtûk jî te nivîsiye. Yanî bi kîja navî jî bibêjim bi kîja navî jî bibêjim kurt dimîne. Kurt dimîne ji ber wî qasî ez birêz Kaplan dibêjim bibore li qisûrê nenêre. Mamostê min ez ji te pirsekî bikim dewletê dagirker dewletê dagirker dixwest destpêkê da. Te dî çima ji çanda gelekî de dest pê dike. Wekî we ana hinekî vana anî ziman, lê ez dixwazim ya viya tam vekirî were ziman. Ji çanda wî de gel pê dest pê dike. Dixwaze yanî pêşiya vî gelî bibire, dixwaze ji çanda wî ewil balte bike, ji çanda wî xirab bike, asîmîle bike. Yanî eva jî ji bo Kurda hûn dizanî tu çêtir dizanî terî tu parêzerî vî tiştî û siyasetmedar bû. Gelo dewleta Tirka jî zehf li ser çanda Kurdî hê jî dileyze? Tu çi dibêjî ji bo viya yanî tu hinekî evî ji me re berfire dikarî vekirî bibêjî? Belê. Rastî demekê wekî keke Cömert gotê Erdogan hat Amedê çend gotin gotin lê ew gotinê gotin hemû ji bîr kirin. Îro tiştî dît kê. Şaredariyê Kurda gişt dest daniye ser wa, qeyûm danîne şûna wa, îşê qeyûm e cara yekemîn malê dengbêja girtin. Neyzî. Erê. Ji xeyna vêna Amedê, Cizîra Botan, Vanê, Mêrdînê gelek derê xebatê serçandî yê jina Malê dengbêja hebû, mala şaredariya. Erê hebûn. Ew qedexekirin girtin. Jê jî ger ser tê dana cihê wana dana li koja xwe. Yanî ev zulma qeyûm dikin, qeyûm memûr in, walî ne, qaymeqam in, tayîna bi tayîne tên, yê dî bi hilbijartinê hatine. Selçuk Mizrakli şaredarê Amedê îro di zîndanê de ye. Sebeb çi? Sebeb muxalif bû, kurd bû, ser zimanê xwe, ser çanda xwe, ser gelê xwe xebat dikir, avêtine zindanê. Di dema 2009 de jî operasyona KCK'ê kirin, vê taliyê jî kirin. Di vê arayê de dîsa sala çözüm sûrecî çêbû. Sûrecek ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî AKP û HDP û hevdîtinê Îmralî çêbûn. Di wê kêliyê de 2013 de rojekê Bülent Arınç di duê şevê telefon da min. Got Kaplan cim te heye dereke de nika peyda kim Ecela nav saetkê de Ferhanga Enstîtuya Kurdî ya Îstanbulê Tirkî û Kurdî ji min re lazim e. Rast e mal mal hebû. Min bakira biraziyê xwe min got here meclisê li meclisê dişoxilin wê saetê birim teslîm kir çap kirin. Ertuğrul Günay wextê wezîrê çandî bû ser Memûzînê hûn zanin ser Melayê Cizîrî yanê wilo çend. Îşaretin dan. Lê îro zimanê kurdî qedexe kirine. Nav qedexe kirine. Mêze nav yanî meclîsê de di navî hebû. Îro gotine trafîqê qedexe kirine. Yê ku ser mesela kurdî du kelîma dibêje ji propaganda dikin hepsê de. Cizana giran din wan e. Yanî çawa çêbû ev îqtîdara henê yek û der 2015 vir de bû dijminê Kurda? Dijminatî kewiro dike, dagirkariya dike Rojava Afrînê li Başûr êrişê dike dijî Kurda ye. Mêzên Berzanî jî wextê çûyî referandûmê ku dijminê me ne. Niha Rojava jî divê here çareserîkê statuyek xwe dixwaze dîsa dibêjin dijminem beqa sor nidir. Yanî em 50 milyon Kurd nav lata rojîn de em em beqa sorine hineka bin em 50 milyon in. Qusûrê bila nemeyzênin. Zimanê me ji me re beqa sorine. Azadiya zimanê me ji me re beqa sorûnê ye. Divê bibe zimanê kurdî bibe zimanê fermî. Anayasake nû çêbê îlleh divê zimanê kurdî di wir de fermî derbas bê. Ku fermî derbas nebe weke Franco wextê dîktator Franco mirî sala 78 de anayasak nû çêkir İspanya. Got erê İspanya ji gelek gela teşkîl dibe lê yek e. 17 eyalet bûn ji Baskê bigre heta Katalonya ne weye. Îro Tirkiye jî heta çar pirsgirêka Kurdî îro 3 milyon Kurd jiyana xwe meşênin li Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê jî Tirkiye gelê zêde li Bakur jiyana xwe dimeşêne. Rojhilat hero rejîma Îranê ciwanê Kurda îdam dike. Yani her çar parça da dîsa yekîtiya xwe dijminatiya Kurda de dikin. Ji ber vê yekê yekîtiya Kurda gelekî dê pêş muhîm e. Mêzên heke quwata we bi me ketibana bawer kin Sûha heta de çawa Dersimê qetliam kirin. Niha jî me bajar xira nekir Bodruma de qe însan nekuştin. Yani xirabtir bikin ji wa were. Lê Kurd ne ew Kurdê berê ne. Dinyayê bela bûna li statuya Başûr de bi dinyayê têkiliyê dikin li Rojava dîsa têkiliyê bi koalisyona Amerîka û dinyayê dikin bi Ewropa re dikin. Ê niha dengê Kurda nêzîkî 100 televîzyonê wa çêbûne, 100 unîversîteyê wa hene. Yani bivin jî êdî nikarin qedexe bikin. Bivin jî nikarin yok bikin. Ma zimanekî İngiltere Gal bölgesi heye, Gal eyaleteke wa ye. Zimanê Gal ji sada du kes sê kes zanîbû. Zamanekî li Britanya İngilîzî kêm dihate ştihalandin. Demê wilo jî derbas bûne. Yani em vê dibêjin li Tirkiye bi serê xwe tiştek çareser nabe. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Ev her çar parça tev de wê serfiraz bin, wê azad bin. Vêyan tev de jî wê dîsa herba siya dinyayê de wê dîsa bên perçiqandin. Divê em vê fırsetê îdî nedin. Em ê çawa nedin? Em ê bi siyasetê xebatê bikin. Em ê bi çandî xebatê bikin. Em ê bi edebiyatê xebatê bikin. Em ê ji hemû dera weke Kek Cumar gotî ne mezin ne biçûk hemû kes divê bibe yek. Başka çare nîne. Yek êrîşê bide yekî weke IŞİD'ê DAIŞ'ê dayê Koban û Şengal. Mecbûr mecbûr e xwe bihemêne ne wê. Başka çare heye. Meş mudafa çandî jî wilo. Îro hej jî li Tirkiye yek bi Kurdî diştexile, yek stranekê dibêje tê kuştin. Em çi zamanî de ne? 21 sedsal ve dibêjin em çine uzay ve herine uzayê lê yek Kurdî biaxife ya jî stranekê jî dikujin. Qîma me nayê. Siyasetmedar hemû jî dibêjin ev xeta me ya sor ev e. Siyaseta me jî Kurd û dostê wê. Divê êlih vê bêjin. Divê ew vê xebatê, vê paristinê bikin ku Suryanî, Ermenî, Rum, Yahûdî qismê Alewiya bi zêde bin, aliyê mezhebê ew çekî azad bin. Çi ku azadiya Kurda bê perçiqandin resmiyeta dewletê de ku bên ku perçiqandin hemû ka perçiqên weke dozerê wê ser re derbas bin. Ji ber wê yekê em ê çi bikin? 50 milyon insan Avrupa diaspora Avrupa 3 milyon Kurd çêbûna. Çawa çêbe? Em ê bi dîplomasî, em ê bi siyaseteke zanan, em ê rêke dengê xwe dinyayê bela kin, nav gele bela kin û xwe bidin naskirin. Me îro heştê gulanê ne we wextê Berlîn ket, Hitler ket ne îro bû. Erê. Qatlîama Yahudiyan li vir çênebû Almanya. Nerê. Çawa çêbû? Piştre ew qatlîamê ku kirin Yahudî kuştin hemû şik. Wana bi sînema, bi fîlme, bi muzîkê, bi deng, bi edebiyatê hemû dinyayê ne bela nekirin. Divê em jî ma strana Helebçe Ma em bêjin ey felek, em bêjin çend stran, em bêjin hemû ev ji Kurdistanê ev tiştê ane derbas bûn ev stran û li derketine holê. Belê. Em jî rojê xweş jî, rojê teng jî, şayîn jî hemû tişt wê hebe. Kurdê me divê zimanê xwe, stranê xwe, çanda xwe bin xweyî, wextê bin xweyî li ser linga min. Başka çare nîne. Belê. Belê gelek spas dikim mamoste rastî jî ew axaftinê te wisa dibê ya herikandina wisa xweş naxwazim bikevim nava axaftinê we lê gelekî peyam hene ji bo we gelekî sipasî dikin gelekî siyasetmedarê me jî hunermendêt me jî şanogerêt me jî gelekî gelekî ji bo we silav hene em jî xêrhatina hemiya dibêjin lê borîn dixwazim rastî jî belkî em nikarin peyamê we yek yek bibêjim lê hûn tev jî ser çava ser sere ratine Ez tiştekî dinê jî bibêjim îro hanê ew jî surprîzekî ye. Ewî rojbûna min bû îro. Îro rojbûna min bû. Di rojbûna min de di wî rojbûna min de jî ku hûn bûne mêvanê min ji min re yanî ez çawa bibêjim xelata herê mezin ku îro hûn bûne mêvanê min ser çavê min ser serê min re hatin eva jî ji bo min yanî rojbûnekî kete dîrokê ji bo min kete jiyana min yanî hûn spas dikim ji bo we îro jî rojbûna min bû ez wiha bibêjim. Rojbûna te pîroz be kekê. Gelekî spas dikim ser çavê min re ser serê min re hatin. Te her wiha Demê rojê aşitî û azadî de kerekî tu derbas. İnşallah, inşallah, inşallah em bi hev re. İnşallah bi rastî jî te behsa hinekî gelekî tiştê xweş kir. Her wiha hevalê min ê Rênas jî nivîsiye dibê rojbûna te pîroz dikim ew jî li ser re jî ye spas dikim hevalê Rênas dem hat spas ji bo te jî destê te jî sax be. Mamoste te behsa van stranê kir te got gelekî li ser stranê bi rastî li ser xemgîniyê çêbiye li ser aşîtiyê çêbiye li ser evîniyê çêbiye gelekî stran her wiha. Madem ku me em ketin vî tiştê hanê ez ji mamoste Comert Oy Felek bibêje ji me re baş dibe ne? Mamoste Comert. Tamam. Ser ser û ser çavê min vê navberê da ked û emegeke em bibêjin hunermend dengbêj. Belê. Husênê dengbêj ez bibêjim. Spas dikim. Ked û emegekê daye hem ew hem dayika te bawerim dayik jî çûye rehmetê yan? Her du jî çûne rehmetê dayika min jî bavê min. Rehma xwe li wan ke. Rehmet Ked û emegî ev cewherê bavê te jî Kal û bavê te jî Serhed wexta gotin ji xwe zemînê dengbêjan e. Ew ew servet jî derbazî ruhê te bûye tu jî îro ji bo miletê Kurd ji bo me temamê gel ra vî cewherî parva dikî. Carekî din bextewar bî. Gotinekî te din heye Kurdan da dibêjin berxwedar bî. Yanê berxwedar umrê te dirêj be. De heta wa daman ez ê min dest pê kiriye berxwedarî. Ama yê te jî înşallah ber. Gelek spas dikim ji bo we hetiya jî hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Gelek gelek spas. Mamoste ji me re oy felek bibêje û bi rastî jî ez eger ku di nava vî çanda hanê de ji bo gelê xwe em em çi dikin kes em ji bo ke em ji bo xwe dikin û bi rastî jî yani ez kurd im ez ji bo xwe dikim. Bibhore ez vira tiştekî bibêjim gava timî parêzerê me û siyasetmedarê me birêz Hasîb Kaplan tiştekî got got ke her hunermendekî gere em tiştekî bikin ne hunermend û siyasetmedar îro li Ewropayê ku ez dikan bibêjim belkî di dinyayê de qasê Kurda kes ziman nizane çunkî li hemî deverê dinyayê Kurd bela bûne. Her wiha îro hanê mesela li ser jiyana min jî pirtûkekî yekê Fransiz ser jiyana min pirtûkekî çêkiriye. Bi Fransizî ye. Bi Fransizî ye na mesele ne ez im. Mesele li wê derê dibê jiyana hunermendekî penaber, hunermendekî penaberê Kurd. Eva herî muhîm e. Spas dikim. Belê mamoste em oy felek ji te bigirin. Divê Kerem ke. Ziviren Kurdî. Belê. Belê. Te ji bo pirtûkê got ji xwe her kurdekî rasterast umrê wî jiyana wî yanê romanekî her êkî belkî dunyayê de were xwendinê eger were nivîsandinê ew jî dikeve nav çand û hunerê îşte. Nirx û degerê me eger derbazî çand û hunerê bibe heval em wine malê gerdûnê Dunya aşiqî me bûye lê em aliyê çand huneran da em înşallah pêşerojê yanê ne îro da dest pê bikin. Em ê çawa ke em bibêjin ewladê miletê Kurd ra Reîsê Cumhurê Fransa dibêje du keçên xortan ra digotin vanan ferîştahê gerdûnê ne. Siyaset medarê me te got kî siyasetê rê veke, çawa ki kar û xebatê xwe kirine bi milyonan kar sazî kar karkerên em bibêjin Îngilterê, Îngilîzistanê yê Îtalyayê yanî her deverê dinyayê de artıq bûye eşq û evîna gelan, miletan û kar û xebatê miletê Kurd. Ji bo vî jî em jî cat bikin ki bi hunerê jî bersivekî wa bidin. Oy felek ji bo yê çi? Te ez hiştim ji hevala. Emrê min 14 ez xuya dikim mînaka. Oy felek ji bo yê çi te ez hiştim ji hevala. Emrê min 14 xuya dikim mînaka. Carek bi tenê wey felekê ji murada min dev jî nanî. Ê ji derd û ji kula ev dilê min her dinale oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek ji bo yê çi murada min tem jî nanî. Maldarî li ba min çû feqîriyê li cem min danî. Oy felek ji bo yê çi murada min tev jî nanî. Maldarî li ba min çû feqîriyê wê li cem min danî. Wa hevalan ez bîr kirim teva pişta wa xwe li min da. Wa xudiya bi carekê ez firotim bi erzanî oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Cê Saîd Yusuf cennet be birayê min ê delal. Saeta te xweş be deng û dilê te sax. Deng û dilê te sax be tu her bijî oy felek oy felek. Her stranê me bi rastî jî çanda wextê stranê me tev ji dil dane. Mamoste ez tiştekî bibêjim biborin ji bo vî pirtûka hanê îca bername çêkirin em çûn şevek Fransiza. Şevek Fransiza min çend heb şevê wan tevlê bûn dem min bixwe bixwe min got ya evan ji zimanê min fehm nakin ka ez bibêjim çi wê ew bibe. Payda min stran got min dî jinekî giriya. Jinekî giriya min got ez wextê xilas bû ez hatim min got çima te giriya? Got zaf hêz tê de hebû dilê min şewitî. Min got tu tu zanî min çi got got na. Payda îca min jê re da fehmkirin min got wiha wiha gotime. Yanî rastî jî stranê kurdî gelekî li ser xemgîniyê, li ser evîniyê û li ser van tiştê hanê hatiye got yanî çanda me ê kulpiya jî girtine stranê me ne. Yanî ev stranê me bi rastî jî gelekî çanda me li piya girtine. Saeta te xweş be mamoste. Saeta me jî xweş be heval. Mamoste Hasîp Kaplan, birêz Hasîp Kaplan. Me behsa pirtûka kir tedî tu jî tu him parlamenter him parêzer avukat û him jî nivîskar bûyî û xeynî vî jî Pênc min çar dizanibû piştî wî de pênc heb ana pênc pirtûkê te heye. Pênc heb pirtûk te derxistiye. Em em dikarin hinekî behsa van pirtûkê hanê bikin ka ev pirtûkê hanê çawakî mesela yek Her yekê ew Îzlanda lê qadin û piştî wî yew ji bo ev ê herê dawiyê ê siyasetê bûne ser siyaseta. Leyîstokê siyasetê, siyaset oyunları demê meclîsê heşt sal min nivîsandibû. Belê. Yani çawa qanûn guhartin, çawa îdarê hîlet kir. Em hinekî diziyê û rişwetê wan. Di derheqa van pirtûka de hinekî Yani bibêjin. Rastî pirtûka serî de İstanbul'dan Botan'a olağanüstü bölge notları kitabı yekemin derket bu sel yayınları. Ez karim ser li gama berêxim min aşkere bikim. Erê. Mamoste Cömert rewşa te baş e ne? Vallahi li vê derê mêvanekî min heye pepûle. Pepûle dibêjin ya perperik dibêjin. Ha perperik. Me roja herê digere van deran hew kî işiq jî heye yani ronahî jî. Ez ez em jî dibên perperokûn ji wî re çi dibêjin? Normalê xwe pepûle dibêjin. Tedî işte dewlemendiya Erê perwane jî dibêjin. Perwane dewlemendiya zimanê Kurdî ev ya. Ha mesela hinekî çî dibên perperok, hinekî çî dibên Ya yekemin ev e. Belê. Dema darbe û square tu olağanüstü halê min nivîsandiye. Notey mehkema de min standine. Demê ku min parzerî dikir vêce di vir de surgun hene besa siyasetmedar hingî Zuber Aydar çawa surgun kirin ser tê. Ez te bêjim olağanüstü hal walîlî hebû qanûn surgun hebû ziman çawa qedexe kirine surgun çawa derê xistine doza Cizîrê Yeşilyurt dişqi davası hebû hûn zanin ya kiteba dua li ser wê nivîsan Bir Onur Kavgası Cizîrê Strasbourg'a Yeşilyurt davası ew me dabû İnsan Hakları Derneği bir kitap çap kirina wê belgeyên ew derket. Ew na jî qence xwe da nêzîk bana ma halhazir min nedît. Piştî wêna ev kitêba anê Anne Çığlı Ben Sofya. Di keşkê wêna revandin anîn tike merivê. Di vê dozê de çiqa faşîst û şerîatçî û hemû dihatin ber mehkemê bi hezaran êrîş dikirin, çalakî dikirin, çima nedigotin bila ne ev keçik nebine ji Mislimantiyê dernekevin. Yanî dîn Düşmanlık dikirin, ırkçılık dikirin. Ev kitab ser wêne hatiye nivîsandin. Yani ev jî doza henî nav dewleta de çawa meşiya, çawa çûma Îzlanda Reykjavik, ji wê de çûma Norveçê, ji Norveçê çûma Danimarka, ji wê de helîkoptera çawa çûma Sivasê min bi zorê dana dê û zarokê wêne hevdu dîtine. Yani bi zorê bi quwetê mehkeme qararê çawa min dana cim hevdu hevdu dîtine ew wê çîrokê dinivîse heta manî Ewropa İnsan Hakları Mahkemesi talî me doza wê li wê de qizinc kiriye ji bo zarokê wê ne. Ya dê ev dilekçesi huzun Nivîsê min e demekî esmer. Ta ji kerema xwe re ha li ser ekranê ew ew dîmenê wî li ser ekranê em awsa. Dilekçê huzun erê. Belê, belê. Belê. Û esmer dergîsî de tiştê min demekî yazî min dinivîsandin. Ew yaziyê min meqalê min di vir de cih digirin. Belê. Û ya talî jî ev siyaset oyunları. Ev avê dawiyê ye ne? İşte erê 2015 di devrê min siyasetê milletvekiltiyê timam bû. Hingê me ara da. Dîsa dest parêzerê kir. Parêzerê olarak şişeya Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da ji xwe ketime davê walê ez devamlı çûm hepsê Silîvrî, Edirne, Kandıra, Diyarbakir, Amed, Sîncan. Ez diçûm hepsê dihatim. Li hesabê wan nehat. Cizake ke me ji min re cih de derê xistin heveke de tasdîq kim de qena awqatî jî here û ez siyasetê jî nekim. Di vê kitaba hene de taliya wê de bîsih per ser pirsgirêka Kurdî û çareserkirina Kurdî hatiye nivîsandin. Yani taliya wê nade demokratik çözüm çawa dibe ve serwê sekinî me. Ez dewleta dênim Dibêjim nav dewleta de yê zêde ziman zimanê fermî çend dewlet hene. Piştî wêna kîjan dewleta gel zêdetir pevre dimeşin weke Almanya jî hevdeh eyalete, İtalya jî wilo, Belçîka konfederasyona ez te re bêjim weke Kanada weke dewletê dî Vê meselê de em tenê ser mesela Kurdî ser determinasyon yani ev mesela temelê wê ew e. Qedera xwe tayîn bike ev heqê wê heye. Mesela ew e ku dinya vîna vî heqî qebûl bike. Filistînî hê Birleşmiş Milletler Yekîtiya Gela de hê resmî namzeta xwe çê nebûye û ya Kurda jî hê qebûl nakin. Çiku çîkê qebûl nabe bi Iraq anayasa Iraqê bû federasyon ne weye. Başûrê Kurdistanê jî îro eyalet parlamentoyê heye sê zimanê fermî hene. Erebî, Kurdî û Tirkmenî. Piştî wêna dîsanê ser çandî, ser UNESCO sozleşmê wêna hiqûqa xelqa çi ye? Em behsa vê dikin. Piçekî bi dirokatî me û çekî ser siyaset û ser konvansiyonê Yekîtiya Gel Mileta min derê xistiye. Dibêje. Heqê ziman, heqê gela çawa ye? Tenê heta yerli halkların hakları meselesi. Yerli halkların hakları. Yani em 5 milyonun lê Amerîka li derê dî heqê wilo jî hatine naskirin. Îro eyb e ji xwe em yê got bêjine me Kurdî nîne, Kurdî qedexe ye. Yanî miho bi wara bazarê nikare bike. Bi wara nikare rabê rûnê. Yê got te înkar bike, tu nikarî. Çiko yê got asê te înkar bike, nasnama te înkar bike, zimanê te înkar bike, çanda te înkar bike, kullen te înkar bike dijminê te ye. Başka tişkî dî nîne. Bi vê durumê de divê mücadele li hemû aliya çêbê. Hem siyasetê çêbê, hem nivîsandinê çêbê, hem li wala çêbê, hem derve çêbê. Lê em hemû divê em tifaqa xwe bikin yek. Ji ber wê yekê ez gelekî rastî em deyndarê we dengbêjan. Em deyndarê We hunermendan e. Em deyndarê helbestvanê me ne. Em deyndarê em em Yılmaz Güney em nikarin ji bîr kin. Ehmed Kaya Hinekî çîrokvanê me serê Qasimê bû el Belê belê kerem ke kerem ke. El wê de bûm telefon da got kekê Siba zê te bînim neşe îşê min te heye. Min got teyara min saet di du ye. Heta berê du saete tu kengî were ez ji te re sekinî me. Nikarîbû bê. Ez jî vegeram nebû qismet lê heftî tî jiyana xwe winda kir. 16 Qasimê wezan dikim. Yanî însanê me xalo penaber neheqî dîtin Ya Kürtçe bir klip çekeceğim. Bunu çekecek bir tane adam arıyorum. Sebebê gotinê tiştê anîne serê wî bên. Tiştê anîne serê wî. Weke tiştê şilî anîne serê hunermend û hozanê wê de. Ne we? Yani gelek dewlet misalê wê hene. Ez vê dibêjim. Em ê qîmetê xwe xweyî derkevin. Em ê hemû şika xweyî derkevin. Xwe bi strana re xwe xweyî derdikevin mezinê me û rêberê me û kî ne ji bo wana helbesta da strana da zamanê berê ji me re digotin em ê şera bêjin. Em ê payzoka bêjin. Rojekê min ez Îstîqlal Caddesi Beyoğlu Dengbêjê me yê Botanê dibêjin û seçarek pev re wê digerin. Dengbêjê me yê vê taliyê şaredarê me qizanc dikir dengbêjê jin zêde derketin. Ev televîzyon îmkanê me derketin, derkevin televîzyona. Tenê gazindekê min ji televîzyonê me Kurda hemûşka heye. Wulqa wextê wa zêde heye Wulqa heye heta tu bê bes lê ji aliyê çandî çekî ez zayîf dibînim. Divê zêdetir guh bidin, zêdetir cih bidin, zêdetir behsê bikin. Ser ziman dîsa wilo. Em bêjin rojnama rojnama jî zêde îdî dikevin li vê demê korona de hemû bûwa dijîtal. Dijîtal dimeşe êdî. Em jî karin vêna bişopênin. Maşallah ez hatina vê de malbata min êvî liyê alî. Zarokê wana hemû ji keşt bûne awqat bûne doktor bûne mühendis bûne wezîfe dîn her kesekî ya jî bûne tucar dikan vekirine yan her kesekî li vê de jiyanek ji xwe re daniye. Lê üniversitede akademisyenê me zehf in. Divê em vê vê ciwanê me yê nû yê diaspora û yê welat em texlîtkî bigihin hevdu. Yê vê de Ji vê de tiştna ji wa re bide fêmkirin, yê wê de jî ji aliyê xebatê tiştna bide fêmkirin. Mesela tişkî bêjim. Siyasetmedarê me hevalê me ne hemû mana ez bu tu 5 sala Demirtaş hepsê de ne we. Sabahat. Belê. Pişt Aysel Tulluk, ez te re bêjim Çağla, İdris Baluken, ev hemû ne insanê min e. Çima hepsê de ne? Yani stranên me ji bo wan jî yan jî helbestê me ji bo wan jî yan jî müzik û belgeselên me mesela sînema çêbê wir de müzik ne şart e lazim e ne we. Müzik bê müzik nabe sînema. Divê hemû bi hev re tişkî nû û mezin yê zû tesîrê bide çêkin. Niha em wêne xweş zanin, yani xweş ev ê zanin, li dinyayê stranekê ser zimankî kîjan ziman bê tu bêjê, ew stran li hemû gelan dinyayê bela bê kerê bigihê milyona. Mimkun e. Divê em vê wilo çêkin, çandiya xwe bi gelê xwe re lê beynel milel rêkte wê jî em peyda kin. Em çi bêjin nav ciwanê xwe de xebatekê bikin, nava de programa çêkin, ê baş kînin derine pêş derixin, wek kek comert wek we bibin jûrî ne we. Mimkun ne tiştê hene. Çima ne ev çênabe ve teşwîqek mezin ji ciwana re çêbe. Zeq û şarê wextê hat divê xwe ji bîr neke. Divê asîmîle nebe. Divê kokê xwe zanibe. Divê gelê xwe zanibe. Divê aîla xwe zanibe. Wala wilo lê te diçin dera welata jê welata bigerin yê tenê Stenbolê wa de jî giş zimanê xwe winda dikin. Yani kultura xwe winda dikin, çika xwe winda dikin. Demekî wilo lê hatiye. Divê em hemberê wêna jî prova programê heme gelekî qîmet didim ji ber ku hem aliyê çandî, hem aliyê muzîkê, hem aliyê siyasetê. Yani em programeke wilo gel hemû kes kar bê sêrê bikê muhibbi çêkê ji gel re jî bêfiraye. Hemû di mal de ne, nikarin derkevin. Yani ji Tirkiye çendeka telefon da me got baş e te Twitterê de nivîsandiye em ê bişopênin. Em ê meyzênin, me bêriya we kiribû. Me got walayî hozanê me yê bi qîmet jî hene, hûn ê wa jî bibînin înşallah. Me got hûn ê wa jî bihesênin. Ê Cîgerxwîn Berojê Selahaddîn Eyûbî fîlma wî min mezin Arabî bû. Ne Kurdî bû. Xwe Kurd tu ser vî hinekî dikarî ne Kurdî bû. Bi xwe Kurd e û wê bi Erebî. Min got tu hinekî evî bi vekirî dikarî mamoste bibêjî. Bi xwe Kurd e Selahaddîn Eyûbî. Rojek li meclisê kitap çap kirine TÜBİTAK dinivîse en büyük tarihi Türk bilgisayarcısı Ebul İz Cizîrî. Min re hişta kitabê ez derketime kursî û min hal kir min got TÜBİTAK'a çi bû beqanê wan e. Min got ya heysiyet û şeref were tune ya bi got Cizîrê Tirk çi dikin ya? Ew Cizîrî Kurd in. Kurdistana Botan e, bajarê Botanê ne. Ya hûn tên dibêjin hemû kesê en en büyük Türk bilgisayarcısı. Valla Türk bilgisayarcısı değil, bu Kürt bilgisayarcısıdır. Değiştiriyorsunuz. Gelek guhartine. Yani ne hindik. Lê sala pênciya da tarî de navê Kurda hemû bajara gund hatine guhartin. Sêrî de ewil li Gurcistanê li Rîze ew Erdogan nîne Serokwezîrê Tirkiye bajar gundê wî bajara wî navçeya wî navê wê Potamya ne ne Güneysu ye. Ewil ew guhartin. Navê Laza guhartin. Navê Roma guhartin. Jûr hatine Trakya û hatine Ege. Ege. Antîk Yonya, Yunanistan, Grek kultura wa hebûn ew hatin guhartin. Vêca kultur û çandî ne ya gelekî ye, ya dinyayê hemûçkî ye. Ev stranên me ji Meda, ji Sumera bigihine heta îro. Ev mîras e, wê ji zarokên me re bimîne. Ji ber wê yekê gelekî qîmet in. Ji bo wê yekê Mihemed Arif Cizrewî belkî yê weke me zanin li divê ciwan jî dizanibin. Ne we ye. Cegerxwîn divê me zanîbû divê zarokê me jî nas bikin. Helbestê wî ne. Şorişim, bahoz û mijim, piştîn û gijim, hawir direjim. Seyda kî me bû demekî çi şîr dinivîsandin. Yanî tê bîra we stranê ser azadiyê nû derketin. Salê heftê pênca, heftê hefta, heftê heşta wî demê. Yanî gelek xebata azadiyê de cih girtin. Kîne, Helepçe va nêzîka ne we? Belê. Roboskî jî qetlîam piştî çêbûn meclîsê me û strana Helepçe gotinê û Kurdî min bixwendin. Hingî Roboskî malbat hemû hatibûne meclîsê. Meclîsê de me digot me çi digot fêm nedikir me digot hûn darawiker in. Ser gotina kelîma Kurd û Kurdistanê me sal carî şer kiriye meclîsê de. Lê îro yê got bêjin em Kurd in ciza didin wana. Maaşê wan jî dibirin sê çar roja jî dibêjin hatine waya meclîsê qedexe. Ev talî Osman Baydemir ceza dabûnê de hûn tê bîra wan ew e. Hêl meclîsa Tirkiye Kurdî zimanê Kurdî bilinmeyen dîl e, bilinmeyen dîl e. Yanî ev eyb ji me re gelekî mezin e. Rast e me grûbê Kurdî Ehmed Türk ewil me qerar stand grûbê de Kurdî ji te hing 21 Sibatê bû ziman ceşna ziman bû ser wê yekê. TRT qut kir. Meclise de sê çar car Kurdî ji talî TRT canlı yan qut kir. Tu tutanaqa tênim tutanaqa da bilinmeyen dil dinivîsê. X, X na tırnak işareti 3 nokta X 3 nokta tırnak işareti bilinmeyen dil. Yani ji alîkî bilinmeyen dil ji alîkî diçin hevler Serokê Kurdistanê, Parlamentoya Kurdistanê li wê de konsolos hat vekirin ne we. Yani vê dirûyî heye, dirûyî. Ev siyasetmedarê İslamî wextê weke MHP dibin faşîst ji IŞIDê xirabtir lê tê. Ne vicdan bi wara dimêne, ne dîn bi wara dimêne, ne çi. Çiku ê hemberê wana Musliman e, Kurd in, ji wara ne mesele ye. Dijmin dibînin, yok edilecek. Wê bên, divê bên kuştin. Divên serê xwe nerakin. Lê ew dem bûriye. Bila em vê nerhet zanibin. Ev gel bi şerefa xwe, bi nasnama xwe, bi gelê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe west daîm ser linga bê. Îro pê de kes, ti dewlet, ti zalim, ti diktator, ti sultan, molla rejîmî ez çi bêjim yek jî îdî nikarin koka Kurda qut bikin. Ew dem bûriye. Ew dem wilo bûriye ê ku vê bikin xebatek xirabîke mezin hemberî xwe de dikin, hemberî gelê xwe de dikin. Dijminatiya gela zerarê dide wa gela. Em demekî wilo de ne. Em dibin bi aşitî bimeşê. Bi demokrasî çareserî çêbe. 38 sala 50,000 zêdetir însan hatin kuştin. 40 hezarê wana ciwanê min şehîd in. 6000 gorevlî ne, 3000 jê arada çûn, lê ser trilyonek dolar zêdetir ekonomî çûn. Ev tayarê got difirin. Her carek hewa firana wa saeta wana dibêjin 50,000 dolar e. Ev qa pere dibêjin 128 milyar dolar çû Kurdiyê Merkez Bankası. Mane şikere her tu herê rojava rîşê bikê. 900 kilometre dîwara çêke weke çîsetê. Tu herê Libyayê eskera bişêne maaş bide wana. Tu bişêne Qarabaxê Ermenistanê, Azerbaycanê pere têra wan nakin. Îro rejîma hene yev rejîma şexsekî em dibêjin başkanlık rejîmî otokrasiya. Otokrasî dîktatorî ye ne demokrasî ye. Ji ber vê yekê Dewlet Bahçelî çi bi vê îro karê bi Erdogan bike. Çiku Erdogan muhtacî wî ye. Çiku wextê ew çû di meclîsê de pê teliyê wa têrê neke. Ji ber vê yekê jî dîsanê filîma wê dolaba bi zîvirênin. Demê hilbijartinê nêzîk bû bê wê dest pê kin kekê Jobert wala we helbestê we jî Dua erebê otobusê seçimê de wê lê din. Heta raya bistên, karibin bistên. Lê îdî me şiyar bûye. Tu feyda wan nîne. Yê bi re jî dimeşin weke we xayîn dibînin ku dijmanetîk mezin ber Kurda de kirin. Yani yani meclisê de erê tu cizat dê. Meclis wextê vebûyê Kurdistan parlamenterlerî hebû. Lazistan parlamenterî hebû. Navê wa bûn. Tinha inkar dike piştî sed salî. Bîst û 2023 de yüzüncü yıl meclisin Kurdî Kurdî qedexe. Wilo nameşê. Ji ber wê yekê îşê me ne hesan e. Ev sed 200 sala elimîne zulmê bikin, elimîne îsyana perçiqînin lê dem ne ew dem e, zeman ne ew zeman e. Em yekîtiya xwe, piştgiriya xwe geş bikin, bawer bikin nafilata rojîn de Rojava jî wê statuyê bistêne, Kurdê Bakur jî wê azad bin, Başûr jî wê zêdetir azad be. Çunku niha Başûr jî ne azad e, Başûr jî bin tehlîkê de ye. Ji xwe li Rojhilat rejîma Îranê çike em hemû bi çavê xwe dibînin. Ew e. Em ê bêjin gotinê xwe, her kesekî xebatê xwe bike, her kesekî binivîse. Weke Mehmet Uzun em ê romana binivîsin. Yaşar Kemal carna wextê bêhna wî teng dibû em cîran bûn wextê ez min unîversîte dixwend ez û Yaşar Kemal cîran kevn bûn. Wê bêjê min Kordoraba. Çiyayê Sîpanê min ji dû mane. Wextê tiştî wilo got min fêm dikir teşqele ket bê em ji vê de herin. Rehmetê Yaşar Kemal wilo îro anket dibêjin ew zulma hene zêde dom nake. Lê ew zulma hene dîktatorî herê ez ne bawerim ku Kurd rolê xwe taze neleyzin, ev bibên şûnê jî wê eynî tişta bikin. Yani ne bawer bi CHP û Îyî Partî bin bêjin Kurd azad in, zimanê we azad in, meclîsê bêjin Kurdî heye, katiba dên, tercumana dên in, tutana qeda bila Kurdî binivîsê, nabêjin. Ev bi mucadele tê standin, Kurdê me di hilbijartinê de Hilbijartina nav tifaqa te û Reîsî Cumhurtî de mifte ne. Heke vî rolê xwe taze bileyzin, aliyê demokrasî jî wê mucadele bikin. Lê wextê go wextê weke Kobanê hate ser namûsê, hate ser şerefê, hate ser ax û çandiya me, başka çare jî nîne divê xwe berxwe bide. Berxwedan jiyana. Di strana de hûn vêna zaf spehî tênin ziman. Ji ber wekî jî ez spasiyê didim we dîsa ber kedê wa jî bejna xwe tavênim. Gelekî spas dikim. Bi rastî jî bernama me wisa xweş herikî. Yanê em nizanin çawa wiha derbas bû lê hê hinekî eger ku îmkanê we hebe ez dixwazim çend deqe jî we bigirim hinekî pirsê din a jî hene mamoste. Hê em neçûne ba mamoste Comert ez xwe Comert ez dixwazim ji te tiştekî dinê bipirsim. Tevî anha wextê ku Hasîp Kaplan gotin, Hasîp Kaplan bi rastî jî bi rengekî dinê ye. Dema bi îcatê xwe, dema di meclîsê de ku tiştekî dikir, ez dikam bibêjim wekî bombekî yanî mayînekî bi teqe, wekî bombekî bi teqe. Wextê tiştekî dema ku em bibêjin AKP rastî komir bela dikir, Komir bela kir milet tev digo ema birêz Hasîp Kaplan komirê hilda bir çû çû li ser sandiqê li wê li ser dikê vekir komirê li wê derê komirê wan nîşan da û piştî wî da jî mesela ew zerfekî rojekî dîsa jî zerfekî te zerfekî bi xwe re hilda bire meclîsê di nava wî zerfî de te rabû ew gaz bombesî hebû te vana derxist û belqanîk ew nizam em jê re dibên kefkanî belqanî kinekî ciya dibên ev ê pê çivîka dixin. Berkanî berkanî dibêjin cim me belê. Hinekî ciya wisa dibê îca te ewan derxist bi rastî jî ez viya dixwazim ez te bipirsim. Mamostê hêja wextê ku te van tişta dikir gelo te bi xwe difikirî ya jê ji hema dibê ya doğaçlama hema ewan tişta bi xwe dihate te û yanî tu meclîsê de çunkî rastî jî ew ewan tişta wisa bûn mora xwe li dîrokê xistin. Yani ew komire û ewan tiştê yani wisa her kes her milletvekilî ewî cesaretî nedikir û ewan nikaribû baniya ziman û zaf jî milletvekiliyê dijmin ji te aciz bû. Ez dikarî tu hinekî berfiretî behsa van tişta ji me re bikî. Kerem. Yani xebatek te berê hebû. Komur û meqame firotin. Berê. Yani kömür meqame belat kirin ji wextê demê seçimê. Dema 2008 niha hilbijartinê hingê kömür û meqame belat kirin. Ji ber wê yekê me anî kursî wextê eştexilim got kömür û ev meqameya AKP wextê hilbijartinê belat kirin. Û deng namûsa kes namûsa xwe nafiroşê. Belê. Maluma gelek bütçe görüşmesi bûn aynı zamanda wina gelek cih girtin. 42 deqa iştegalî bûm. Di 42 deqa de min ji aliyê siyasetê, ji aliyê ilim, ji aliyê bilmê, ji aliyê ekonomiyê, iqtisatê hemû çik bütçe parça parça kir. Yani min got döviz zêde dibe û lêra hevqat dikeve û enflasyon halê îşsizlik vana sosyal dewlet nîne sedeqa dewletê ye û ew kemer beqane danî hemû ne deqek jî bû ha 50 saniye ştexilî. Gundema wê salê meclîsê û hilbijartinê sloganê wê bû komir meqame. Hozanê me gelek ser vêne Stran çêkirin di seçimê de hilbijartinê de digotin. Ya di ya qoskê ew tiştkî halo bû ew güvenlik paketi derbas dikirin hingî qanûn guhartin. Demanca cezayê wê salek bû. Demanca. Lê ew qosik cezayê wê kiribûn 5 sal. Qanûn kulo şaşîtiya nêbûn. Sê baqan jî rûniştî bûn min halo girt xwe qewandin her sêka. Min got tiştek te de heye. Min got ya ma hûn çi tirsin ma hikûmeta we çûk e. Ez çi tirsa? Qosikê hûn hemû xwe diveşêrine bin masê de. Ev jî sembolîk olarak yani. Çawa qosik 5 sal û demanja sala ceza. Yani adalet sizî. Ê qedeh şikandina qedehê jî tertişkî Kurda bû. Di futbolê de şîke de şîke hebû. Hingê Aziz ew Başkanı Fenerbahçe çend kes gelek girtî hebûn. Vêca hev me her çar partiya sporda şiddet qanûnî me tev de derê xist. Wa anîn, wa hazir kirin Futbol Federasyonê û yê sporcî û yê unîversîte û niz hemû anîn. Me jî me got em zêde zêde em şiddetê dibînin sporê. Amed sporê wê çê, Bursayê wê êrîş kirin, Cizre sporê wê çê, İzmîrê wê êrîş kirin. Niza çi êrîş, êrîş êrîşa Kurda ye. Ji ber wê sporda şiddet, ırkçılık, nefret bila çê nebe. Ew qanûn me derê xist rojekê CHP, AKP, MHP hatin got ev ceza gelek nemê va ceza bên xwar. Em lev hatine bê me yanî şewra xwe bi me nakin, me hesêb nakin. Me got waya tamam derê xin. Cumhurbaşkanı ji we tu kirê şadê got tu carkî dî lê meczenin. Hûn jî lê nameczenin. Aha niha dehê şevê ye. Heta sibihî ez welvê dê ne zîvrênim min got jî ne hesatan. Yani şiddet ber gela de dibe. Heqaretê dikin. Xeberê pîs dikin. Êrîş dikin. Çima Kurd in ev? Divê ev nebe, divê cizayê wê newê xwar. Divê ev ciza cê xwe de bisekine. Yani ev ciza nayê xwar. Waydî hûn karin rüşvet, şîket, derê wilo de ayarlama şekil ama di vir de çênabe. Vêca Grup Başkan Vekil pişte bû wezîr ji yê AKP xeber kirine min. Wexta xeber kirine min di wî şerî de qedeh pêşem bû a binê wê di qatî vê bû. Yani min nikariba xebera bikim bavê ji me de navê li masê de got bes e ya. Çi heqê te nîne. Yani meselê me wilo yani cana heneka dikim em peşeşek bûn meclîsê de lê ana muxalefet em bûn. Yargı paketi anî bûn özgürlük hakimleri kanunu ve derêxin. Ev özgürlük hakimleri nîne sulh ceza hakimiye niha ne. Yani ev sulh ceza hakimiye niha ne. Yani iktidar wana tayin dike dibêje filan kes filan kes bigirin neberdin. Tewqîf bikin. Niha hemû otomatik dişoxulin. İnsanı tewqîf dikin. Ev madda wêne önerge bu son dakika olarak tak anîn AKP danî meclis başkanı dest xwendinê kirin. Ve önerge derbas ve ev özgürlük hakimleri, ev hakimleri ve derbas. Ve protesto kir masê de feyda nekir ez çûm raşte önerge qetin di pel min ji wastan û 100 kes êrişî me kirin. Tam 100 kes êrişî me pêş milletvekili kir. Dîsanê elhamdulillah me yê sêrî de hatî Qerequşaq sahibî bû hevalekî min ew da erdê nav sira de dirêj kir û hevalê me êdî herêkê yek girtin me jî girtin û hin camêrin ketin arayê de û lo em jev biqetin. Rehetî nebû. Ê niha jî êriş dikin. Niha zêdetir dikin, zilmeke meztir dikin. Çunku meclisê de nabin dengê HDP Kurda derkeve. Ji ber wê yekê jî şerê mezin dibin. Ê niha divê me bifikirê. Divê meclisê de rolê me yê bê çi pêşa xwe bibînin. Ev zimanê Kurdî wê qedexe bilinmiyan dîl bê wê çawa meşê. Anayasa nû çêbê berê jî xebatê wê çêbûn. AKP dîsa 2013 de çar partiya Anayasa Uzlaşma Komisyonê danîn. Çi nekirin başkanlık rejîmî şart danîn. Masa quluban. İşê wê daha jî bikin. Yani işê me siyaset medarê me zindana de. Ez bawerim em tam taze bi quweta xwe yê gel em li wa xwe derneketin. Weke kole, weke esîra, weke rehîne di hepsa de zindana dihêlin, her roj dibêjin terorîst in. Ew xwe milyaket in, hemû dera digerin rehet, yê me hemû di zindana de ne. Rastî min divîbû ez daîm dibêjim kampanyeke mezin ji va girtiya re yanî Selahattin Demirtaş qerara AHİM'ê heye, ez dibêjim Îdrîs Baluken e, Enes Aydin e, ew şaredarê me Selçuk Mızraklı ye, Nizakî ye. Yanî Niza kekê Comert hûn tev de rêber ser azadiya wana stranan çend çêbûn nebû çênebûn. Lê çekê dengkî zêdetir min xwe derêxê vê keliyê tam zamanê vê ya. Ji bo wana çiko hem ji aliyê çandî hem ji aliyê siyasî hem ji aliyê dîplomasî hem ji aliyê hiqûqî divê hemû riya em dengê xwe derxin zêde bikin. Em heta nebêjine vana hûn zalim in, hûn neheq in, hûn hiqûqsiziyê dikin, wellahî billahî 20 sala jî hepsê de razin, yani şaredarê me, parlamenterê me ne derde ji ware. Çiko di seçima, sê seçima de Ji ber me seçim winda kirina û niha dijminatî ke pîs dikin weke DAIŞ'ê nava de xwînî dibin ya. Eyn wî çavê dimeyzênin. Divê em hemberê vê jî dengê xwe derêxin. Bi wê wesîlê jî ez ji vê dê Selafê gel, selafê hemû kesî dikim ji girtiyê me re, ji paş parlamenterê me, şaredarê me, partî azasî û heta yönetima wê ne hemû kes însanê me yê zindana de û nêzîkî du hezaran nexweş hene. Em ji vê de divê em dengê xwe ji wana re zêdetir derêxin. Ji vê de silav û rêz em dibêjin ji wa re azadiya we û azadiya ziman tev ve girêdayî ye. Belê. Mamostê min ez gelek spas dikim ji bo te. Em gelekî peyam hene, gelekî peyam hene. Rastî em peyama gelek silav û rêz hene, gelekî peyam hene û tiştê pirsê wan jî hene. Belkî me wan nanê cî bi lêborîn dixwazim, navê wan nedaye. Hemû kesê ku me temaşe kirin, spas dikim ji bo wan. Hevalê me gelekî daxwaz hene ji mamoste Comert strana Xozan Daxî hevalê Zülkif Tez Korkmaz hevalek me jê xwestiye û piştî wî de em piştî stranê de mamoste tê me bate sürprîzekî ez dixwazim ewî sürprîzî ji me re bikî û em hêdî hêdî ber bi dawiyê ve hatin. Xêr be xêr be inşallah heval tamam ez Belê. Kilam heval. Neyse gava din min kilamekî xwend da wer were. Aynen ya romaneke. Mesela derekî da dibêje ki can fedayê qehremanim li ber pala çayê te me. Wek masîkî gulang zer im di nav av û kaniyê te me. De wer were wer were lawko dîno zû were erd û ezmanê min ji te re. Ev ê ban dike Kurdistana pîroz e û bangê ewladê xwe tarîfî dike. Em bibêjin oy felek esas em program pêşerojê wer bikin. Her kilamekî ser kilamekî em nîqaşî xwe bikin. Yani ew kî bikin. Yani derxînin ortê çi ye? Her kilamekî de romanekî heye. Mesela oy felek normal nirxê civakê de taybetî Rojhilata Navîn de taybetî Aryan de tasavvuf edebiyatê de heta Ehmedê Xanî ra dipirsin dibêjin. Dikanî ji me re tarîfa Xweda bikî. Dibêje ki tarîfa Xweda nabe gerdûnê de çi hatiye afirandinê nîşana Xweda ye. Îcar li vira çi derdikeve? Yek nirxekî bawermendiyê de olê de em bibêjin Xweda. Çar pirtûkê pîroz de jî derbas dibe. Piştî wî xweza. Kurdî wexta digirî cem hev dun maneyê gotinên yanê ew cumle jî ew kelîme jî eynî ye. Dibêje xweda pişra xweza. Yek jî felek tê. Felek milet em pir ser felekê de tere. Xwezayê bi awayekî din nas dikin. Ema vanan hev dun temam dikin, sentezê hev dun in. Felek jî asîman yanê rûyê ezmanan ra navê wê derê felek e. Yanê qata yekemîn, duemîn, sêemîn heft qat dibêjin ya mîtolojiyan de, efsanan de, ya jî bawermendiyan de dibêjin. Ji bo wî jî nika jî teva kilam xwest. Va jî çîrokekî ecayîb e heval. İşte Evdalê Zeynikê, Surmelî Memed Paşa, 1400 tene siwariyê wî, kes em kilam godarî dikin tê tere çi ye çi nizanim. Û derbazê navê xwe Xozan Daxê, Edenê de Xozan Dax heye. Li wê derê hember Tirkan de şerekî diqewime. Çîrok jî pir fere ye. Li wê derê ê germ e, Bala ji aliyê Serhetê rabûne hatine, ji zozanan derketine hatine. Îcar em bibêjin trajediya û mêraniya em bibêjin hem miletê Kurd hem jî trajediya xwezayê tîne ziman. Ji bo vî jî înan ke kilam me de va heye mesela kilam her kilamekî da muqedes min got ya ol û kilam yanî kultur Çand sentezê hev dun in, ji hev din cuda nin in. Pîroz e. Mesela wexta ku em Rojhilat de dewleta Îranê çiqas siyasî vê dawiyê de ya mezhebî şer kiriye. Lê qarsî ziman nekiriye. Ji bo wî jî li wê derê mesela wexta ku rûdinin kilam yanê kultur îrfanî muzîk dibêjin sankî îbadet e heval du sed kes hev re rûdinin. Sehenê de jî wexta ku rûdinin hunermend pişta xwe nade hunermendê din sazbendan. Wekî pîroz wekî em bibêjin çawa bibêjin gava din we jî anî ziman yanê însanan terapî dike. Alîkî da jî. Ji bo wî jî va kilam jî ew Xozan Taxê de got bixwazî nexwazî car caran jî dirêj dikim meselê qaytî qusûrê nekirin. Ez Xozan Taxê bixwînim erê. Xozan Dağı Min go alî kdeşte Ez ê tên û bala xwe. didim koma siyaran qey mestê êzdî siyarê senemê ne di nav donim. Ah de dilê min yo yo dilê min yo yo go go De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Ez ê dên û bala xwe didim koma siyaran siyarê qezmeştî tîtî dane dane dem. Ax de dilê min yo yo dilê min yo yo go De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Hozan dağı Erê tevê rahanê Bi rojê xewa me nayê ji destê germ û germistanê bi şevê nayê mêratê wan wawîkan. Xelkê li orta meydanan xozan daxe winda kiriye bi tekan û tûka. Min porkura xwedê winda kiriye qey mestê êzdî gurzê destê bercênîkan. Ax de dilê min yo yo dilê min yo yo go De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Wey saeta te xweş be. Saeta te jî xweş be, saeta we jî xweş be. Deng û dilê te sax be. Deng û dilê te sax be. Wellay we îşevanê bi rastî jî hem min di jiyana xwe de rojbûna xwe hê tu rojekî min pîroz nekiriye. Rastî jî min pîroz nekiriye. A pîrozbahiya rojbûna min hate pîrozkirin ji ber ku hûn her du Her du mêvanê min ê bi qedr û bi qîmet di nava gel de hezkirî û naskirî, eva ji min re rojbûna kete dîroke, kete jiyana min. Yanê ez spas dikim ji bo we her diya. Ser çavê min. Mamoste Hasîb ez dixwezim tiştekî ji te ricakî bikim. Em stranekî tu ji me re stranekî dikarî bibêjî, stranekî mesela Em mutlaka ana tu stranekî dizanî. Çi tu çandê ra jî eleqeyî. Gelek hunermenda ra jî parêzertî kirî. Tu dikarî ji me re stranekî surprîzekî ji me re bikî cara yekemê. Her tim tu bi surprîzê xwe di meclîsê de te dikir. Ez jî dixwazim ku tu îro di rojbûna min de surprîzekî bikî. De baş e, dengê min ne baş e ez wê bêjim. Ana dengê te baş. Detone. Lê îro rojbûna te Bibore hevale hevalekî tiştekî nivîsiye. Heval hevalê Siraç tiştekî nivîsiye gotiye Hasip Kaplan Allah benim emrimi alsın sana Demirtaş'e ve Bulken'e versin. Yani emrê xwe gotiye didê hewqa ku gel hesî ne nava gel da ez spas dikim ji bo hevalê Siraç Yilmaz. Kerem ke. Sağ Yani hozane weke we ber we nikarim bêjim stranê xwe. Hew yek ya duwa helbesteke Tirkî min guhart bû Kurdî. Ez parçekî jê bêjim. Kerem ke. Naxwazim. Wextê me unîversîte dixwend. Stranê me gelek hebûn. Ew kan û kanadin hewar û feryatın me digot. Ez te re bêjim her me pêş xwe yê got me re ne Kurd jî me elmandibûn digotin. Ey heval Robson helbet her kesekî tiştek jê zanîbû me digot fêm dikirin. Lê demekî nav hevala de bû kesekî tiştek got jî ji Tirkî guhart bû Kurdî lê ew jî ji bo Sebahattin Alî yani naxwe rastî îro mesela Kurdî diştanin. Ew gotina min ez ê ji te re ji KK Comert re jî rojbûna te re jî ez ê bêjim. Qusura min dengê min detoneye ne mezin. Na rica dikim kerem ki. Derd te ra bişipiya bêje xwedê besev çi ye rojê xweş pêşiya me heye guh nedî dilim guh nediyê dilim guh nediyê Ji her du kara. Ji bo rojbûna te jî. Her bijî saeta te xweş be spas dikim. Me xwe ji demekî halo da em her çeqe ve vana. Rastî me got vana ji Stranê me gelek xweş e hûn guhan pev re bêjin her çar hene û zanin. Ey gotana ji hemûşka ji me bêje me beytocan jî bêjin agir ketiye dilê min em hemûşka bêjin hemû texlîtê kezebê me dişewite em xwe Em ê wilo jî dibêjin dem tê em wilo jî dibêjin agir ketiye dilê min jî em dibêjin ne we lê em helbesta te bi hesê min keke rêber ê dengê te jî gelek xweş e. Spas dikim. Kerem. Spas. Misada te bi ez ji bo te min ji te re soz dayî ez ji te re Dewrêşê Evdî bibêjim. Dibe ne? Dawiyê de Dewrêşê Evdî em bibêjin ka em ê Delalê way delal Delalê way delal Delalê way delal Delalê way delal way delal Weznemînim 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 Lolo dewrêşo Dewrêşê dilê min siwar bû derê mala bavê min peya bû Dewrêşê dilê min rebenê siwar bû derê mala bavê min peya bû Xwedê xira bike destê min ji agirê cixarê fîncana hatin û çûyîna mêvana xalî nebû. Min dî keçika cînara xebere ne xêrê ji min re tanî Digo lê lê por pirê qey tu nizanî dewrêşê dilê te ber bi mal bû. Ew ê gavê çavê min mîna taviya berf û baranê ji hêstira xalî nebû. Wez nemînim, wez nemînim, wez nemînim lolo delalo. Delalem way delal, delalem way delal, delalem way delal, delalem way delal. Delalê way delal way delal Wez nemînim wez nemînim wez nemînim lalo dewrêşo Dewrêşo La were mala bavê min mêvanî Dewrêşo berxo were mala bavê min korkurê bi mêvanî. Ez ê ji dewrêşê dilê xwe re daynim kulavek sorê Xulistanî. Wez ê ji dewrêşê dilê xwe re şerjî bikim ya siwara ser beranî. Gava kalê bavê min pîra dayika min got Lêvê xor pirê karî ya siwara ser beranî. Ez ê bibim kor Şivanê mela wê xelkê bû. Şev û tarî bû ba bû bara bû gura xwarî çolê nanî. Wez nemînim, wez nemînim, wez nemînim lalo delalo. Eva hê malek jî heye em xilas bikin. Herê. Belê. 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 Spas wala kekê rêber ez ji xwe dengê te weke okyanûsê dibînim lê dengê Spas. kekê Comert jî weke volkanekê ez dibînim. Yani her du jî Ya. bêtarin. Mamoste Sağ te volkan got nika tam hevalê rêber heval. Tam Kerem. min xozan daxê ketim xwe top bikim volkan got ya ber wê derê nika îro min zemîlê kes hatime mala Şengê ye cîranê Şengê jî hene îcar ew cîrana me hatiye dibêje ew çi dengê volkan e. Neyse mêvan kiriye wey qehwe dide. Û hevalê Zülkif ra malbata wî ra şexsê wî da temamî hevalê hunermend û ew ê ki me temaşe dikin her kesî ra silav û hurmetê xwe dişînim heval. Belkî Belê gelekî spas dikim. Spas dikim. Ez mamoste Hasîp Kaplan, birêz Hasîp Kaplan siyasetmedar, parêzer, nivîskar. Ez gelekî spas dikim ji bo min şerefekî bû hûn şevanê bûne mêvanê bernama me. Ez gotinê te yê dawiyê bigirim ka tu çi dibêjî û ji bo vî malperê me yanî ji bo xebatê me hûn çawa dibînin çawa dibêjî kerem ke em gotinê te yê dawiyê bigirin. Rastî ez gelekî qîmet dime va xebatê we hemûşke. Hûn tiştine nû çêdikin, hûn dengê xwe bela dikin, hûn însana tên ba hev dû. Hûn dengê gel bela dikin. Ji gel re, ji çandiya xwe re hûn xweyî derdikevin. Ev dem rastî ev gelek qîmet in. Çawa yekî siyasetê de meclîsê de derekê de biştexile, çawa yekî sînema ji belgeselekê ya ji fîlmekî spehî çêkê. Ez rastî ew qa jiyanin qatlîam, enfal, ew qa zilm me dît ez dibim Fîlm û muzîka wana tev de, kitêbên wana tev de çêbin, hingî bên hev. Erê ne keşke Kobanê kitêbê hindî dinivîsin, wê fîlmê wê ji hindî wê bizîvrênin. Lê eceba kêmasîk me heye heta niha me fîlma Yilmaz Guney jî neşandiye. Kêmasîk me heye em nikarin kitaba wê binivîsin. Kêmasîk me heye ew qal Ewropa diaspora em hene em nikarin em bêjin weke Netflixê wana haziriyê dikin dizî filmê bikişênin. Ez zan dikim em karin hemûşka bikişênin. Çku demê sînemayê demê sînema Kurdî de jî Hingî parêzerî min dikir mecbûr Kazim Oz fîlmek çêkir piştî wêne fîlmê Behman Goman ewil hatî Îstanbulê me pêşî wanê kir alîkarî kir em ware me çîk kir. Yanî divê em quweta xwe bikin yek birayên deran. Divê em bin yek. Divê siyaset jî vêna bibîne. Yani weke berê weke zamanê heftiya siyaset nameşê. Weke zamanê heştiya siyaset nameşê. Em 2021 adana meyzêne ser YouTube, ser Facebookê, ser dijital internetê hûn xwe digihin hemû kesî. Em karin vena ew jî çandiye Kurda ye. Wê hesabê ke gundeke şewitandin, koçber dibin, zulma ku wê dê çê dibe. Li wê de stran jî heye, li wê de gotin jî heye, li wê de siyaset jî heye, li wê de hemû tişt heye. Ne we. Divê em vana çêkin. Ev jî bi xebatê we çê dibin. Ez jî spasiyê didim we ji bo wê xebatê we. Şeveke xweş bû, sohbeteke xweş bû. Gelek spas dikim, gelekî spas dikim ji bo me jî bi rastî jî şerefekî bû û gelekî temaşevan jî me navê wan nayê lê bi hezara mesaj hatiye ez anha nikarim û gelekî jî silavê wan ji we re hebû gel jî kêfxweş bû ji ber ku rastî jî îro tu lê tinihêrî hemî kanalê me û tiştê me tev li xistine qedexe lê pêşiya evan layfê hanê jî ev bernamê hanê jî Ez bawer im tiştê baş dengê xwe digihîjîne gelek. Mamoste Comert. Mamoste Comert em gotinê te dawiyê jî bigirin tu ji bo min jî bi rastî jî me çend car ez gazî dikim qet nabêjî na tu her bijî. Ji ber ku nêz va ji te nas dikim gelekî ji te jî hez dikim. Gelekî spas dikim ji te re jî rêzgirtinekî min heye ji bo keda te jî di nav ji bo fedakartiya te û keda te gelekî spas dikim. Gotinê te dawiyê em bigirin kêmasîkî me jî çêbiye li hember we heft ya ez li ser navê xwe û hevalê xwe Rênas jî lêborîn dixwazim kerem ke. Belê. Ka heval herhalde dawiyê kilamekî jî dixwînim war ne? Wele Xwedê tu zanî yanî Na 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 tamam. Mifam kir. Kêfa xwe. Ez na na axaftin da xweş dibe. Tamam. Kerem. Dika heval Mezopotamya dibêjin dergûşa mirovahiyê. Lê pir tofan hatin çûn, tofana herê çar dînê semavî da jî dibêjin Nuh aleyhisselam tofana wî Yani gemiya ki çêkiribû bi alîkariya Xweda û Cebraîl piştra 40 roj û ser avê da hat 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 Cûdî. Da cî war bû jiyan nuh da li wê derê. Hat avakirinê jiyanekî nuh. Dîsan dibêjin Adem û Hewa li ser wê derê, wê heremê Mezopotamyayê de gihiştine hev din. Vana hem aliyê mîtolojîk bawermendiyê de heye. Nika yê me jî 40 saleke şerêkî berdewam e. Înan ke ew 40 roj bû, êva 40 sal e. Li vê derê cara yek emîne axa Mezopotamyayê Rojhilata Navîn de Xweda û nirxê Xweda îstîsmar nekiriye Miletê Kurd e, tevgera miletê Kurd e û rêberê miletê Kurd e. Cara yekemîn e. Ew cewhereke Xweda, xweza, felekê daye însan bi wî felsefe û ramanê miletê xwe û temamî miletê Rojhilata Navîn re Rönesanskî daye destpêkirin lê li berdewam e tofan. Ji bo wî jî reng û reng gelê me hene. Eger 14,000 sal hatiye çûye her hezar salî da şaristanîkî hatiye çûye ser vê axê de. Eger vê axê bikolî binê wî derkeve sed tene dünya dikin heval. Cewherê kaînatê hemû bin axa yani Anatolu Mezopotamyayê de ye. Ji bo wî jî qiblegehê hemû bawermendiyan e. Pîroz e. Taybetî me Kurdan da Elî Heq hene, Elîullah hene, Kakayî hene, Elewî hene, Êzîdî hene, Musulman hene. Her ol kulturekî wexta ku dem tên îbadetê wan hene, eydê wanan hene. Em nika meha Remezanê de ne. Pêşerojê de eyda Remezanê jî bibe. Bangawaziya min temamî milletê Kurd. Taybetî ji bo Remezanê jî însanê me yê ke yanê nav şertê İslamê de yek jî çawa ki rojî ye, rojiya xwe digirin. Pêşerojê eydiya wan pîroz dikim û yekîtiya wan a. Eger ahlaq bibêjî îro miletê Kurd ser rûkê dünyayê de temsîl dike. Bi deh hezaran keç û xortê ewladê miletê Kurd hene yekî ji serokatiya vî gelî re digot ki yani serok apora digot. Yani ew jî ji Vatîkanê çûbû ziyaretê. Digo ez mêze dikim te da nûveyê karakterê Hezretî Îsa heye. Hezretî Îsa 12 tene hewariyê wî hebû lê yê te hezaran hewariyê te hene. Yê wî yek jinekê tune bû te da hezaran jin jî hene hewariyê te. Zanî? Ji bo wî jî her aliyê ahlaqê da, aliyê îdeolojiyê, aliyê em bibêjin her warî da nirxê temamî mirovahî olî jî bike nav miletê Kurd, ewladê miletê Kurd îro temsîl dike. Artık destê xwe xuya kir, destê xwe ji van dewletan, desthilatdaran bikişîne. Cewherê me yê pir mezin hene. Dîsan tim û tim tekrar dikim, çawa ki yani Gazî Muhammed dibêje nas ewka xwe da vesiyetnama xwe da dibêje em lazim e ki xirabê xwe hez bikin lê rindê dijminê xwe hez nekin. Çünkü mutlaka wî da fîlim û firildaqkî heye navê rindiya wî da. Ji bo wî bangaziya min yani ji bo miletê Kurd çar parçeyê Kurdistanê miletê Kurd Rojhilata Navîn de Rönesansê dest pê kiriye heval. Û kaînat bi vê felsefe û bi vê ramanê artık hêvîdar e. Yani nirxê ke eger dünyayê da nuhta nefesekî mirovahî tevvahî bigire ew jî temsîliyeta miletê Kurd da va heye. Ji bo wî jî ji te ra jî ji min yanê vê programa me ra jî gelek gelek spas dikim. Lê seferberî lazim e ke aliyê hunerê de em temamî çar parçeyê Kurdistanê de çawa ke memosteyê min jî got yanê ji partiyên me bigire ji televizyonên me bigirin heta heta yê herê girîng herê girîng Ewropayê de çima nebe ki birayê min ê delal em tim û tim dijminê xwe gazinç dikin dijmin dijmine bellî ye sed saleke bellî ye çi ye çi nine lê zimanê zikmayiyê zimanê dayikê li vira 20 tene zarokan tînî cem hevdun wî heqê xwe digirî milyon û nîv însan em li vira ne seferberlikî çekin yanê da ewladê miletê Kurd karê xwe kir yanê em gerekî karê xwe bikin îro 40 saleke bê navber berdewam e yanê detaya wî jî heye ji bo wî jî em gerekî vê derê de hem aliyê çand û hunerê min goya besmela çand û hunerê jî taybetî aliyê muzîkê de jî em bibêjin zimanê seferberlikî ki em gerekî îla vira çê bike Amerîkayê bigire Kanada Avustralya her derê zemînê me heye em ji bo çand û hunerê her hunermendekî dest û milê xwe bide hevdin madî manevî îmkan zemîn însanê me hene. Em ê ser bikevin, em ê ser bikevin, em ê ser bikevin. Bibînin xêr û xweşiyê da spas dikim, hurmet dikim. Gelek spas dikim. Ji ekranê derneyên, ji ekranê derneyên em bi hev re qapat dikin. Mamoste birêz Hasîp Kaplan tiştê ku tu bibêjî heye. Spas. Gelek spas dikim. Gelî temaşevanên hêja Bi rastî jî bernameyekî çawa derbas bû du saet û nîv çêbû. Yanî me saet û nîv ji mamoste re gotibû lê me du saet û nîv çêkir çawa derbas bû em jî nizanin. Ez gelekî spas dikim, gelekî spas dikim ji bo we ku hûn îşevanê beşdarê vî bernama me bûn û di rojbûna min de jî eva jî ji min re bû şerefekî. Bi rastî jî di rojbûna min de eva jî ji min re bû şerefekî. Her wiha ez li ser navê xwe li ser navê hevalê xwe Rênas Demhat em weşan çê dikin li ser malpera Dengê Rojê. Kêmasî ki me jî çêber qisûrê nenhêrin. Armancê me ji bo çanda Kurd, ji bo îro hanê me bernameya wiha taybet çê dikin bi rastî jî mesela Hasîp Kaplan birêz parlamenter û hunermend me siyasetmedar hunermend çunke eva tev girêdayê hev in. Bernameya wiha em dixwazin awha çê bikin bînin pêşberê gel û em hinekî ji ber ku televîzyonê me tev qedexe dikin tiştê me qedexe dikin Lê evan layfê hanê jî gelekî faydê wan ez dibînim. Çunkî her bernameyekî herê hindik herê hindik 50,000 însan temaşe dike. Bernameyê me yê 140,000 150,000 însan temaşe dikin hene. Evan jî ji ber wî qasî em bi ew kekî awha piçûk be jî em dengê xwe bikişîne gelê xwe em pê kêfxweş dibin. Armancê me ev e, ana ez û rê hevalê xwe bi rastî jî em di vî xizmeta anê de çi ji destê me were em texsîr nakin, kêmasîkî me jî çêbibe. Lêborîn dixwazim heta bernamekî dinê bimînim bi xêr û xweşî bi xatirê we. Spas ser çavê.